Way Fatma berî be. Ê mezin me lu derî ver. Ara ew mezin na li wir evil vir. Navê min Fatme ye, Rêvebiriya Kongra Star ya Navçeya Ehrezê. Em hazirtiya heştê Azarê dikin. Me qomîtak ava kiriye. Ew qomîte jî ji dew du kesa ye. Em bi coşekî herî mezin, bi rihekî germ em hazirtiya heştê Azarê dikin. Îro jî em li ciyê sehnê ne, em hazirtiyê wê dikin û bi rihekî wekî dibin herî germ û herî berxwedêr û em hazirtiyê wê dikin û em niha jî hazirtiyê sehnê dikin ji ber ku sibe do cejn e. Em bi hêvî ne cejnekî pir xweş bê, bi hemî jinên me derbazî cejnê bibin û em bi hev re pîroz bikin. Navê min Zozan Silêman e. Minasiqê Kongra Starê Kampê Berxwedan û min cihê xwe jî di Komîteya Çalakiya de girtiye. Di sêrî de em vê heştê Azarê di sêrî de Rêber Apo pîroz dikin. Li hemû jinên ku di hûr û çepera de berxwedaniyê dikin em pîroz dikin. Gerîlaya serî çiya de em pîroz dikin û li hemû jinên ku berxwedêr ku hîro dibê wek Kurd em hene û em kedê xwe li erdê naxwin û fikr û felsefê Rêber Apo ku jiyan dikin û ser wê dozê dimeşin, em li hemû jinan pîroz mubare dikin. Zati me bî miha ke em me dest bi hemlê xwe yê çalakiya kiriye. Hîro hîro jî zati hîro ra dayê ye em çalakiyê xwe pêk tînin. Em hezretê xwe û sehnê dikin, em hezretê xwe û alê xwe û û sûretê xwe dikin li bi derê de. Em kar û xebatê xwe îro wek komîtê çalakiya em bi hev re dikin. Zate em dew du kes di derê di me komîtê de me ciyê xwe girtiye. Em kar û xebatê xwe îro bi hevdu re dikin. Manê sibe de em haziretê xwe û heştî azarê bikin. Em bi hevdu re heştî azarê îro li vi derê sibe de li vi derê em heştî azarê bi hevdu re pîroz bikin. Zate eva dikefê sala siyê em li vi derê. Pêrûz dikin, em sehnê çêdikin, em derdikin lê em hêviya hêvî dikin ev sala bibe salek dayî em salek din li Efrînê em hana çalakiyê xwe û sehnê xwe li Efrînê çêbikin û cejnê xwe heva a dayê bê em li Efrînê pîroz bikin û Rêber Apo di nav xwe de pîroz bikin û cejna hemî jinên gulberxwedêr em pîroz û mibarek dikin. Hevalê me ku ê ragihandinê hew jî kedikê herî mezin bi me re didin çi çalakiya de bê çi qada dibe çi meşa dibe em cejna hemî jinên guhîr û ragihandinê de bi me re dibin alîkar em cejna wan hemiya jî pîroz dikin.